Van gencên me ke girtîn hikûmetê girtîn ew jî we gotî xelkê Iraqê ne, şe'bê Iraqê ne. Me divî bi rastî ke çawa bê bi tefahum bê bi awakê bê ti şixulî xelet nekirîne bi rastî dijî hikûmetê. Micered midahire midahire li hemû ciya heyne li Bexdayê heyne li Besrayê heyne. Ew jî telba heqê xwe dikin. Mesela telba tiştekî zêde nekirîne ne rojekê irhab re şarikîne ne rojekê xelke kuştîne. Me divî bi rastî ka çawa bi çi awayî bê ke awayek bê tê wan jî bidine berdan û a dî jî bi rastî xelkê me li bin fermanê re derbas bûye. Mesela ne ew awa weke yekî li ber hikûmetekê sekîne ne dijî hikûmetekê sekîne wekû dijî midahire her midahire çêdibin li Iraqê hemû çêdibin. Xelkê me jî rastî zorî diye zehmet diye. Me divê Ka bi çi awayî bê bi rastî bêne berdan. Ê bi xwedê bi rastî aliyê siyasî gelek ne Şingal de. Aliyê siyasî tesîra wan ser milet gelek e. Mesela min ser şe'bê Şingalê hemû kin ne mesela Êzidiya bi tenê. A dî jî Êzidî mesela bîhmeta dijî kesî nesekinîne telba heqê xwe dikin. A gencên me jî gencên me bi xwedê bîhmeta Mesela ne rojekê bi irhab re şarikîne, ne rojekê tadel yekî kirîne. Êzî me belengaz li meîşeta xwe digerê. Heka wed'ê Şingalî wisa bê mesela gencên me bêne girtin, xelkê me yê kampa jî mesela venagerî li vê ewê de. Ke êzdiyên me hero mesela didwa li vir bigrin, sêya li vir bigrin, teyare li vê derê lê bide. Ew bi rastî zehmet e xelvegerî û daxwaza me berdana wan e. Di ser van hersê ciwanan re bi rastî ciwanê di me ne, xelkê Iraqê ne, şe'bê Iraqê. Heke rast em şe'bê Iraqê ne, Yanî tohmeka batil bi rastî gencên me dikevine hepsê de. Gencên me têne girtin. Daxwaza me ew bi rastî bi zûtirîn wext bêne berdan. Peyva me şûkê re bi rastî zilmek li ser xelkê Şingal tê meşandin. Xelkê Şingal ji nêv siyaseta re derbas dikin. Her xelkê Şingal qurbanî ye. Me divî bi rastî çi hikûmeta Iraqê re we ser xwe teyara wê ji Tirkiyeyê wê li Şingalê de çi sebebê û hikûmeta Iraqê li vê derê de heye ne nîne bi rastî. Daxwaza me ew e gencên me bes bêne kuştin. Miletê me ew jî weke xelkekî li cihê xwe de rojekê xweşiyê bibînê, weke berê vegerî. Yanî gundê me di vala ne rast xwesteka me ew e miletê me vegerî. Qesfa teyarê bûye tune ser me. Rastî xelk zehmetekê dibînê. Niha ez li vê derê Şingal çima çima bîmeta Xanesorê, Sinûnê vêca xelk hemû ne zibtinê. Xelk ji xwe tirsê. Xelkê bîjê hema îro li Duhilbara de, îro li Xanesorê de, îro li Sinûnê de, îro li Şingal de. Tevî Sinûnê pasek bû telebe tê de. Rastî telebe ne eskerî bû ne tiştek bû. Rêya xwe dimeşî ji wê zehviya cêş ew tedî ew hadîse çêbû. Gencên me hatine kuştin tê de weke gotî tê de mirin. Bi rastî hatina cêş li nêva bajar de heger rastî cêş e û hîmayeta minteqê dike bi rastî divî cêş li hidûd de be. Ji ber ku xeterî ser hidûd heye, xeterî nêva me û Sûriye, aliyê Sûrî bi rastî ew jî gelek hizb in e. Xeterî ji ba wan ve tê ser me. Xwedê bira bi êsî xadre ye bera te em ji me te sê meha ne tohmek û ne tiştekî ser nedîtîne ez ji me te teran pêleka cêşê Iraqê şewitî bûm ez tohwan de kirîne bi wê tohmê ku niha li destê cêşê Iraqê de ne sê heval me in. Xwedê bira pa heke her fedrekê hineka bigirin heke ber nedan vê niha li balê heke her fedrekê hine girtin Em di mecbûr rabin heke niha çawa bê. Ya hedefa wan ku me bişkên ya ne wiha ye. Kêr nayê ku niha bi xwe niha Şingal binêre fûl cêşê Iraqê ye. Di çaxê 2014 heke hemû wiha li vê derê bane tiştek çê nedibû. Ê bi xwedê bira yanî peyva me ku xwe yanî bijme te me xwe me hîmaya wan jî navê bes xweş me dûr kin. Yanî 2014 nihatin niha heqekî wan ku Şingal de nebîne Şingal de. Ev hezar keçik bi xwe min çavê xwe dîtîne ku nikarin ji ma derkevin ya birayê wanî pê re bê ya bavê wanî pê re bê nikarin. Hurriya wan nîne heqa cêşê bijme te daxilî Şingal bigire dîsa cêşê me ye û me xweş didên bes ra me xaricê Şingal bigirin ne daxilî Şingal. Wela em hêvî ji cêşê Iraqê dikin ku yanî hiqûqê van bidin tê em jî ku Iraqî ne bes yanî bijme te ji daxilî Şingal ve Hîmayê bikin be ama daxilî daxili bi xwe fîdeka wî nîne. Ê bi xwedê hekata rastî bi vê mesal em xelkê me Êzidî û xelkê minteqa me û xelkê me çûwa Şingalê heke cihilekî me xortekî me li kî erdî xwedê tedayî lê bibê ziryar lê bibê em heme pê êcis dibin û heke însan weka gotî. Wî jî heqê xwe ji heka mijtemeyê wî bê û ka dewleta wî bê û wî jî heqê xwe jê divê. Heqê xwe bi heqî divê. Mesela heke însanek nihaneke batilî bê bikeve sijnê de bi tohmeka weke irhab bê tohmandin û tedayî lê bibê. Bi Xwedê em pê ne li dilxweş in û bi rastî em hêvî dikin û em daxwaz dikin ji hikûmeta Iraqê û ji hikûmatê li ditirê heme misada me bikin bi vî tiştî çîqekî hema çîqekî heke weke gotî vî van tehdaya ji ser miletê me rakin. Ê bi Xwedê ba ew bi rastî me divî her şêka berde. Ê bi Xwedê zêdebûna ceşê Iraqê li minteqê de em Li daxilê bajar re de û daxilê sûka wan de me bi rastî ne cihê cêşa bes pa em nizanin weka siyaseta dewletî em tiştekî jê nizanin. Hebûna cêş li nêv fer'a de û nêv mala de ev ne şoxlê cêş e ev şoxlê şirta ye. Şoxlê cêş hidûdê Iraqê ye û hidûdê dewletê ye binê kî dewlet bê şoxlê cêş hidûd e.